Dema xweş be temaşevanê hêja. Carek dî bernama Rojkast bi mijarekê nû ew ê li gel we be. Rastî jî pir caran em ji xwe dipirsin em di vê jiyanê de hene an tune ne. Wekû reng, wekû deng em xwe dibînin ku hene. Lê weke kiryar, weke kar, weke derdor, wekû ê ku me dibînin yan ê ku em hemberî xwe dibînin em caran di xwe dikevin gumanê. Em hene an em tune ne. Ev mijar gelek girîng e di jiyana me de, bi taybetî di di civaka me de, di civaka Kurd û Kurdistanê de, civaka ku em lê dijîn yan jî li civaka ku cîrantiyê bi me re dikin, li vir barê ku dikeve ser milê me çi ye? Em çiqas kanin vê barê rakin? Em çiqas kanin xwedî berpirsyartiyekî rasteqîne bin? Pêva girêdayî viyana me wê li ku be? Yanî em îradeyê me li ku derê ye? Em karin çawa bibin xwedî îradekê xurt, em karibin di jiyanê de em hîs bikin, em pê bihesin ku em rastî jî hene. Lê di baweriya min de em ê di îro di di vê xeleka me de em ê behsa van tişta bikin. Mamoste Delal. Tu bi xêr hatî. Xêr û xweşî û şahî û şademanî be Mamoste Zekeriya silav û rêzê min ji bo te û ji bo hemî temaşekerê kenala Rojava TV ji bo hemî karmendê kenala Rojava TV û ekîpa programa Rojkastê. Silav û rêz. Spas dikim. Salan Mistefa. Belê. Xortê Qamişlo ye. Û li ser vê erdê jiyaye. Belê. Heta vê kêliyê ku em lê û û bi hêvî me wê bi sedsal jî biborîne û li pey xwe jî wê şopekî gelek xweşik û bidew û rindik û qeşeng bihêle. Him di karê rojnamegeriyê de, him jî di karê nivîskarî de, him jî di karê hizirê de pispor e, ber ve pisporiyê dere. Lê birî her tiştî Li Çiyayê Kurmênc salan hebû. Belê. Ona li Deşta Simbilan jî salan heye. Belê salan heye. Li alîkî şaxên zeytûnê, li alîkî serê simbilan yên genim. Belê. Ev çawa digîne hevdu? Em ham ji vê pirsê bilo dest pê bikin. Kurdistan welatekî gelekî rengîn û zêrîn e. Yanî ji şi ji Çiyayê Kurmênc, Heyanî, bi Ormiya û Mihabad û ji Diyarbekir Amed ne Diyarbekir. Heyanî bi Hewlêr, heyana bi Kurdistana Sor û Nexciwan hetanî bi Xorasanê. Yek dil û helwest û dilsoziya me teva bi Kurdistanê re ye. Navê salan ji xwe navê min jî bavê min li navê wî salanê Efrînî li min kir yanî. Ew. Ser salan xwendiye tiştek an? Wela min li ser nexwendî mixabin lê min min li ser wek dibên hinek lêkolînin sivik wek ji camêrê min re hazir a û kesin dostin Efrîniyê din yanî li ser mêr û mêrxasiya wî, ser dilsoziya wî bi gelî wî re, bi miletî wî re. Li dijî sitemkariyê, li dijî rijêma xwînmij, li dijî wan axa û begê ku te'de li miletê feqîr dikirin, qûtê wan, nanê zarokê wan tev dixwarin, wan birçî dikirin. Yanî ji wan distend û dida feqîra. Rijêm xistibû tehlûkê de. Yanî mabûn çawa vî însanî bigirin. Yanî ew dî digot zor û hebû li Îspanya ew çawa li alîkarî feqîrar dikir. Belkî rast bû belkî ne rast bû lê ê me rast bû. Salanê Efrînê rast bû. Ji bûyerên ji bûyerê derket. Ê ku hîn hene jî wî bi bîr tînin rastî jî. Ji wê êşê derket ji êşa miletê xwe derket yanî ew êşa ku xelkê zor û zehmetî û sitemkarî dikişand derket serê xwe ra kir ji bin wî Wê feqîriyê, bin wê hejariyê bê çawa alîkar be bi miletê xwe re, çawa alîkar be vî vî gelê belengaz re li dijî him rejêmek sitemkar him jî axa û begên gi sitemkarî hîn xerabtir li rejêmê li serê milet dikirin yanî. Bawer bike ew yek ji kesekî ku ne dipirsî tu kî ye, tu kurê kê ye, tu ji ku ye. Tenê alîkar bû. Tenê alîkar. Tu kurd î. Evet. Û neheqî te hatiye kirin. Rast. Û mafê te hatiye xwarin. Lê tu kurê kê ye, tu ji ku ye, tu çawa ye qet tin nebû di vî alî de. Ji bo wê jî tirsek mezin wek te gotî tirsek mezin xistibû dilê neyaran, Rast. dilê xwayînan. Dîroka Kurdistanê ji her aliyên Kurdistanê rastî jî mêrxas û egîtin zû zanê serê xwe natewîne ji bo van tiştan re. Tevahî yanî milet yanî wek dibê wek salanên Efrînî li her çar perçên Kurdistanên êg bi navûdeng tê naskirin tewlî ku perçên Kurdistanê êg Xer wan naynin ziman yanî mixabin rastî wek Nuxciwan û Kurdistana Sor wek perçeyên Xorasanê yanî gelek mêr û mêrxas yanî ana Ebû Muslim el Xorasanî Kurd bû ewî damizerê damizerê dewleta Ebasî bû. Belê. Selahedînê Eyûbî Kurd bû damizerê dewleta Eyûbî bû. Yanî ji her perçakî ji her hikûmetek rejîmekê ê mêr û mêrxasê wan kurd bûn ki damezrandin yanî heta Şah Smaîlê Sefawî gelek pirtûk dibêjin eslî wî kurd bû lê mixabin gelekî li kurdatiya xwe nedipirsî berê berê xwe da bercewendiyê xwe û ser asta bercewendiya tenê kar dikir yane ser asta netewî û kar dikir Bawer yanî. bike ne ez dibêjim ev sînor tenê di navberî me de em bi rojevde qut kirine. Binir mêrxas Egîd Mehsûb Qorqmaz. Nemir bawer bike ew tirsê ku xistiye dilê neyaran heta vê kêliyê ku em lê re tevî ku şehîd bûye dema ku navê wî tê gotin Herdem herdem jiyan e. Yanî tirsekî mezin dilê wan da. Rast. Ew di alî hizrî de lê bidire dema ku dibêje Mezlûm Dogan gelek tişt bijî wan re derin tên. Yanî ruhê berpirsyartî binir ji ku dest pê dike? Mamoste min Ji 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 îradakê wir û bê hempa. Rejîmên dagirkerê Kurdistanê yanî ji nav ditirsin. Berî şoreş pêk kevin yanî. Yanî kesin van van kesayetiyên Kurd wilo dilsoz bi wê mêr û mêrxasiyê gava dibihîzin kesekî wilo Fikir û ramana distîne gi wê tiştekî bike ji wê fikra wî tenê tirs. Berî karêke bikî yanî. Ji ber ew zanin dagirger in yanî îro yê piştî 20 sal din piştî sed sal din ew ê çûnê in yanî. Em ê derbasî wilo pirsê xwe yekemîn bin. Belê kerem ke. Na em em hene. Em ê bimînin. Erê. Û na wekû em dijîn jî em radibin dimeşin ra xew dikin roja din radibin kar dikin. dixebitin, em bi xwe biryarê xwe didin yan hinek me birêva dibin. Yani em karin kam çi bikin di jiyana me de. Binê derdor me jîngeh heye, derdor me civak heye, derdor me gelek kar û xebat heye. Em di nava vê xirecirê de, di nava van çîrokna de hebûna me destê me ye ya bi destê hineka ye ya bi destê jîngeh gerdûnê de ye. Min mamoste evaya yanî pirsekî gelek feylesûf li ser sekinîn hem serdema berê zayînê dijî heya çaxê dewya dewleta Ebasî Emewî û dewleta Ebasî wek El Mu'tezîle wek El Eşa gelek kesên din yanî evana pê ketin felsefa çêdikirin û însan gelo kare xwe bi rê ve bibe. Ew xwe bi rê ve dibe ya tiştek heyî wî bi rê ve dibe. Yani bi erebî dibêjin muxeyyer û museyyer yani. Na na muxeyyer ne museyyer in. Di tişna di hindik di museyyer e lê di piraniya jiyana xwe de di muxeyyer e. Bibûre. Yani ana insan. Tu dikanî avê vexî sesalan. Avê xwe xilas neke. Belê. Yanî însan jiyana wî fikr û ramanek Xwedê dayê, mejî dayê. Ev mejiyaya kare hemî jiyana xwe pirêve bibe. Ya xwe yî taybetî û yan ser asta mirovahî jî. Belê. Ji ber vî tiştî yanî ser asta me bêjin îmanê yanî Xwedê te di wir jî te dixêrîne. Gava di Quranê dibêje men şa'a minkum felyu'min û men şa'a minkum felyukfir yanî tu hur e. Tu bi serê xwe ye, tu însan e, Xwedê tu daye. Xwedê te dayî mejî dayî te. Di gor wê bixebitî. Navbera însana û ajala de yan heywana de heşî huzûrê guhdaran. Mejî ew fikra ku dike tiştê ku tu dike tu rast dike tê wê çi li pêşeroja te hebe tê çi ji xwe re bike çi ji te re hatî kirin ev giş di mejiyê xwe tê kar bibe yanî ana tiştên hene di nava însan de yana tu nikar meselen bê karê dilê xwe tê çilo birêve bibe ew ya xwedê karê dilê te birêve dibe karê hundirê însan tiştên hene Li asîmana li ser asta kewkeba û û gerdûnê û dinyayê û zemînê çawa birêve dibe ev ya tiştekî Xwedê wê dayê, Xwedê wê birêve dibe. Lê tê bê ser asta jiyanî û însan piraniya wî belkî sedî 70% jî ew xwe birêve dibe. Ji ber ku Xwedê aqil daye, çav daye, guh daye, hemû tişt daye. Bi mirinê bi xwe jî Yanî erê rast e emrekî wek dibê taybet heye ji însan re lê ev însanê meselen ku xwe dikuje yan hadisak pêr çêdibe qezak pêr çêdibe ya tiştekî mesela ê qeda û qeder û tiştekî ne rast e di vir de Bawerî te vê tiştî heye na na qederê wî ew bû. Qedera te Xwedê kitêb di Quranê dibêje ku mirin kitêb e. Te nas kir. Na em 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 salan can. Kerem ke. Em bînin ser va rewşa me rewşa me. Na carna dibêje tiştek bi te re diqewime. Belê. Bûyerek çêdibe. Xwedê neke. Belê. Dibê qedera wî bû li ser erê wî hatiye nivîsandin. Na na ev tiştekî ez. Yani niha yani niha em bindest in qedera me ye ku ser eniyê me hatiye nivîsandin em bindest bin yan ji Yan ji destê me yî. Ah neşera em em dixwazin vê Ji ber ku di kolanê de wilo bav û kalê me ma gelek car bavê te şere negotî kurê min qederê te ya. Ev qedera me ye. Ew wilo bûye. Em ê çawa vê yanî vê têgehê em ê çawa biguherin. Gelekî ev asta han hat lîstin pê li dem serdema Ebasiya de û Emewiya de paşî wê Osmaniya de gava mejiyê milet şûştin. Bi mesailê pirsgirêka qeda û qeder û tu nikar tişkî bikî û xelas Xwedê te dayî wê Xwedê te bibû û karê te û rizqê te û zarokê te û malê te. Ev tişta hiştin xelk yanî însan mirov xistin wek dibê çarçoveyek biçûk dige yanî tu ti kavê tu navêjî. Tu wilo hatî û tê wilo bimre. Wê demê îradê wî xistin destê xwe. Aha, ji bo ku li li wecihê wan sultanên wan dewletan ranebin yanî wan te dayî. Ji ber vî tiştî wan dîn û diyanet ser vî esasî kar kirin û çûn û însan têxin bin destê xwe de. Baş e, niha em ê çawa ruhê berpirsyartiyê û viyanê, vîna mirovan bi hev ve girê bidin? Ti têkilî wan bi hev re heye? Te dî pir cara yanî civakê me hewl dane ku bê îrade bikin. Eger berpirsyar bana ew ê bê îrade bima. Bêguman ma ana ana însan tu çi her kes berpirsyar e. Her kes berpirsyar e. Ne tenê ew kesê me bêjin siyasî yanî berpirsyarê dewletê yanî. Yanî bav berpirsyarê mala xwe yê, textor berpirsyarê îyada xwe yê, mamoste berpirsyarê dibistanê xwe û şagirtê xwe yê. Her kes berpirsyar e. Tiştek tune ku nû tu ji tu ji valabûnê tu kar tê kirin yanî. Gava ku ez ne berpirsyar bim yanî rehmetiyê Şêx Maşûq hezar rehma Xwedê lê be di not û çar pênc ka de xutba ku ser vî tiştî hebû. Digot xelkê fêm kiriye nû emanet û xiyanet te pere da yekî piştî salkê te hate û ka pirê min da te ew pera ew kesaya emîn e neda te xayîn e ku ne wilo ye. Bavê ku zarokê xwe xweşik birêve nebe mala xweşik birêve nebe xayîn e. Diya ku zarokê xwe xweşik amade neke û perwerde neke xayîn e, mamosteyê ku xweşik zarokê xwe perwerde neke xayîn e, textor wilo, endezyar wilo, avokat wilo we we her kesê ku jiyana xwe yî ku ew berpirsyarî tê dike bi şêweyekî rast û dirust pêk neyne ew însan tê hesêb xayîn yanî. Xayîn ne tenê eno xayînê welat e yan ew serokê wî welatê xayîntî kir yanî. Mirov di nefsa xwe de Mirov xayîntiyê bi xwe dike gava ku mirov jiyana xwe têk bibe yanî. Yanî mirov vê kane bi meselê exlaq ve girê bide. Belê di civaka me de dema dibê filan kes di aliyê xwe yê exlaqî de pirsgirêkê xwe ne. Yekser çi dikeve mijiyê me? Ina têkiliyê xwe yên şaş bi jina re hene. Yan jin be bi zilama re heye. Lê mirov mirov vê bi meselê berpirsyartiyê ve girê bide, bi viyanê ve, îradê ve girê bide. Mirov bi derewa va girê bide, mirov bi diziyê va girê bide, gelek tişta va girê bide. Va tev nakeve di binî wê meseleyê. Ê exlaqî. Ê ne exlaqî ne tiştekî bi girêdayî ne ew pirsgirêka teng a pirsgirêka jinê yanî ew mesela namûsê yanî ne ew tenê exlaqî yanî. Ji bo vê ev têgeh di civaka me de pir teng bûye. Ê ne ew di vê mijarê tenê ve girêdane. Sêdaya Cegerxwîn digot nezanî xezanî yanî ew yanî ji wê nezaniya me gi li xwendin tune dibistan tune rast e Tedaya hikûmeta û rejîma li ser gelê me hebû em nabên na. Gelek, gelek heye. Lê ew pirpirsiya yanî bav û kalên me ji kevn di û hinek hene heya niha di nefsa wî me jî di bi wê eyne bi wê tefkîrê bi wî ramanî di ya kan berî 400 500 sal îro ser te meşîn nû vî tiştî ne ku vê bi ku ev rast û ev ne rast e. Jiyan hatiye guhertin. Berfirebûnek çêbûyî, xweşî çêbûyî. Yani hinek kes wela dinya ne xweş bûyî. Ya ma internet çêbûyî, televizyon çêbûyî, radyo çêbûn, her tiştî çilo jiyan xweştir ne. Bilakis pêşketin bêtir çêbû, yekî zanibe karibe çi bixwaze wê li kepsakê xil enterxe wê her tiştê bê ber çavê wî wê bixwîne ji xwe re wextê Yan jî yan jî dibêjin Salan canim. Yan jî dibêjin dinya wilo hatiye wê wilo jî here. Çawa wilo hatiye wilo here? Ev şaşbûnek yanî Xwedê ji vê qebûl nake yanî. Ji xwe berê hatiye tiştek ji xwe berê tê û ji xwe berê dere. Mane ana Xwedê gavek dinya çêkir û însan dan û ev ji berî me bêjin belkî hezar sal e. Me bêjin 5000 sal, 10000 sal. Gava me bêjin ji Adem û vir de em zêdî wê vor diver nakin belkî misin 10000 sal bêtir be. Heya îro belkî 5000 salê din vor dihere. Ma hema çêbû ji bo xatirê ku Xwedê te da û te bir, ê ne hewcî wilo bû yanî. Yani Xwedê ne bi hacet tê yani wala te dayî bes bo tu mêj ki. Ne te dayî bes bo xatirê tu rojî bigirî ya te dayî ev rê ha dayî ber te tê dimeşi na. Her rê dayî ber te. Riya rast dayî te, riya şaş dayî ber te. Tu kîja rê te ixtiyar bikî tu mejiyê xwe tu kar rast biki. Û ca riya şaş te rast biki. Ne ev rê şaş bela şaş bîn ji bo hinek tê wir bi. Miro kar wê rê şa wê riya şaş ber xelkê bigire. Miro riya rast tê dimeşîn, miro xelkê zanetir bike, li gor mirok zane bi yanî. Carna, carna tu dibînî hevalê te di şaştî de tu dibêjî tu karê min pê tune. A ev ev ya pirsgirêkek jî rastî yanî. Ma ruhê berpirsyartî li ku derê dimîne eger ew hevalê te bi lehî de çûye lo, Belê. tu destê xwe bavêjî bikişînî yan tê lê binirê tu bêjî bila her. Li ser vê ez ê gotinekî pêşiya bêjim rastî jî bav û kalê me ji xaberê wilo çê nekirine gotin derneketine. Dibêjin bi benê nezanan xeber nede biniya bîran. Ba ew ê nezan ew ê nezan tu jê re bêjî kamo girê de berde bîrê. Ma ew ê di nîvî ew ê de benê xwe qut ke. Ew ê werîs qut ke. Tê di biniya bîrê de mîne. Binire wilo yani. Em ê naberekê pir biçûk bidin. Yela. Ji bo ku hinek Xelka me zû hebûye. Tamam. Û em ê vegerin. Tama şeva nehêja em ê navberekê pir biçûk bibin, em ê dîsa vegerin mijara xwe. Belê tama şeva nehêja em careke em ê vegerin mijara xwe. Dîsa min bêjin Salan Can. Silav û rêz. Spas dikim. Salan Can niha em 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 ê ji vê pirsê dest pê bikin. Îrada azad. Îrade. Yanî em bêjin îrada azad heye yan xeyalek e wilo. Gelek caran wilo em behsê dikin. Yanî îrade azad tiştekî rasteqîne ye yan tiştekî wilo Wek têgehek der belav bûye derketiye. Ê ne ana bine di dawiya serdema Umewiya de yanî firqak mezhebî derket navê wê El Cehmiye bû. Ewana digo însan tiştekî nikare bike xwedî wî daye heya roja bimire divê ti karî neke. Yanî ne karê kar yanî. Çi karê ku dike, çi gava ku davêje, gepa xwarina wî jî ji destê Xwedê. Yanî tişkî wî muxeyer tê tune. Hata bi kole ye. Wilo kole ye heta bimre civî kole bimîne. Fikrê wan îradê xwe azad tune ye. El Cehemiye fikrê wan wilo bûn. Yanî piş paşî wan Mu'tezîle hat yanî got na vî tiştî qebûl nakin yanî însan museyyer însan bi kêfa xwe muxeyyer bi kêfa xwe yê. Yanî çi dike kari bike. Eşaîre bi dû wan dihat. Wan jî nêzîkî fikrê cehemîye bû yanî însan na nikare gavê xwe timî bi kêfa xwe bavêje. Yanî heta ser berî berî wan jî yanî di serdema Aristo de Sokrat de yanî ana Aristo û Sokrat û û meşaîye ew jî telamîzê Aristo bûn wan digot însan muxeyer. Kêfa xwe yê kare çi bike bike yanî. Yanî ana Belkî ew dizane ev rast e ev şaş e, ev reş e ev spî ye. Ji nav hev wan însan yanî şaştîkê însana hebe mesela girêdayî dîn û te dî ew li gor dînê wan ê wir û bi zemanê wan de lêhatê wan de yanî xelas yanî ji dîn dernekevin ji exlaqiyata dernekevin ama karik çi bike yanî. Nas kirî ana. Yani na Min ana pirsgirêkin hin li cem miletê me eno xelkê fêm kirîn û xelas dînê misilmantiyê. Yanî bela kes min şaş fêm neke jî min wan xelk rast kirine. Na. Yanî ev Kurd bi bi dilsoziya xwe, bi mêrxasiya xwe, bi bi camêriya xwe, bi merdbûna xwe berî misilmantiyê jî wilo bûn. Exlaqiyatê li cem xelkê, cem Kurdan belkî xêrî Kurdan jî yanî Exlaqiyata cem însan însan yanî xwedî wî dide bi exlaq dide yanî. Belê. Tiştekî ji wî kêm nahêle. Rast e îca dîn çi tên, ol çi tên wek dibê hevdû dikemilînin yanî. Ev tişteya kêm e di vir de di vir de rast dik. Li gor serdeman li gor serdeman çê dibe. Yanî ema en wela em tişkî me na ji xwe misilmantî da ketibû nav ereban yanî ew şaştî pir di nav wan de hebûn. Xwedê daxist cem wan bi zimanê wan. Inna enzelnahu Qur'anan erebiyyen yani ji bo xatirê lealekum teteqûn û lealekum teaqulûn û lealekum tefhemûn. Ji bo xatirê însan yanî bîr bibe, bîr were yanî ev şaştiya te dike çi yanî. Belê, belê. Em em tiştekî pê ve girêdin. Belê. Em ê çawa navberî berpirsyartî, navberî ena berpirsyartî barekî giran e û yan jî Rêyeke ji bo ku tu xort bibî. Karê ku dest te de tu bi ser xînî. Em ê çawa naberê wan derxînin? Te dî caran dibêjin tu dibê bibe berpirsyar, dibê wela ez ez nikarim bibim mesûl, ez hêza me têrê nake, ez nikarim yan jî jê direve. Em ê çawa me cudatî bixin berê her duya. Gotinek me yê civakî tev dibêjin yanî dibê ya de siyaset fireyê û kes jê fêr nake dev jê biqer. Siyaset behre dev jê biqere. Yanî ev tê wê wateya eno hema xwe ji her tiştî qut bik. Yanî çima tiştekî tu fêm jê fêm neke, tu xwe fêrî wê neke. Em nabên mesela li ser asta pizîşkî yanî heta kesê mesela nezan bi jîşkî bi pizîşkî na. Lê çi karê hey tu karê xwe tu bo însan bixwaze xwe wî karî bike, kare bike. Vîn, vîna însan, îrada însan. Ew ser her tiştê re yên û ez ê karibim bikim, ez ê gav nabavêjim. Mamoste min xwend heyanî sefa niha min çend roja çûm dev jê qeriya. Ev ya bi şêweyekî fermî. Min 11 sala dev jê qeriya. Paş 11 sala ez lê vegeriyam. Min xist min jiyê xwe de zêherim ulûm siyasiyê bixwînim. Sefa niha qediman 2000 û ya şeş bûn ya heft bûn. Min derxist. Paşî wê min di bekalorya derxistin. Te ji xwe re kir xemekî mezin. Min dibe kûra ji derxistin. Dîsa ji ilm siyasiyê ji mir derneket mixabin yani puanê min kêm bûn min nikarî biçû me a zanîngeha hikûmetê û a pera jî piçkî wê demê ji mir giran bû. Zehmetî hebûn. Paşî dîsa min çend sala dev jê qeriya û ji nivir ez vegeriya min zanîngeha Amerîkî di warê îdaret emal. Birêvebirina kar. Birêvebirina kar, zanîngeha University of the People. Min li wê jî xwend. Di berî wê min du sala min qedand, paşî bi du salê din jî xwend, ana bekaloriyos birêvebirina kar di zanîngeha Amerîkî min xelas kir. Baş e, bijî, bijî. Ev ji bîr nekevê. Erê. Em ê bi vê hinekî bi teva girêdin. Erê. Li gor nirênê te berpirsiyartî çi ye? Berpirsiyartî însan di vîna xwe de wextê ku têxê vîna xwe dikaribe çi bike ji bo xatirê pêşeroja xwe û pêşeroja tiştên din nênî ber çavê xwe. Baş e di wextê ser dibêjin asta malbê malbatê be yan ser asta welat be. Wextê dibêjin. Divê ku cem te ruhê berpirsyartiyê zêde be. Ti çi wateyî? Wek salan. Yanî berpirsyartiya gava ku ruhê mirov çi qêsî mirov karibe pêş gavê pêş bavêje. Ji ji ne bes tenê ji xwe re, ji xêrî xwe re jî, ji derdora xwe re, mala xwe re, malbata xwe re, gelê xwe re. Ew yanî çi qêsî însan karibe ji xwe re başbûnekê bike û ji ê dora xwe re yanî kes neyê bê ew ma ez ê wek gavka din te qal kirin û yekî têkeve şaştiyê dibe ma îşê min çi jê heyî. Îşê min ji her tiştî heyî. Ji ber mirov di di civayek civakekê dijî. Ez û te bi hev girêdayîn. Te dî mirov dibê kurmancî gotine kurmancî dibê yek bi yek û em tev bi Xwedê. Belê. Yanî kes nikare gavekê tenê bavêje û destek tenê jî li çepka naxe. Wek îro li ser asta me yê Rojava, ser asta me yê siyasî. Kesek tenê, alîk tenê nikare Rojava bi rê ve bibe. Û çênabe her du jî hev du reş bikin. Şaştiyê her du ciya jî hene. Qenciyê her du ciya jî hene. Û her du cî jî berpirsiyarê vî gelî ne. Divê vegerin li gel. Divê vegerin li vî miletî. Pêwîstiya me yek cî tenê hebe. Û hemû yanî hemû ne me bêjin hemû kes alî cî xwe têda tenê bide. hev serê xwe bike ya ev alî din here bi serê xwe bike û daya dayî jî wela milet ban dike bi hewar dike bi gazî dike kes li milet jî nager ê ka tu berpirsiyarê çi yî? Ji bo çi tu berpirsiyar yanî? Ji bo çi tu siyasetmedar e? Ji bo çi tu xwe kiriyê mirêk ji milet re? Gava ku tu dengê milet jî nake û tu kar ji bo milet jî nake. Carna însan dibe qurbanê hinek tişta di bin navê berpirsiyartiyê de. Yanî ser asta siyasetmedarê me Ser asta kê xwe dîn qurbanê milet. Heyranê şexsê xwe ne. Em ê ji vê pirsgirêkê xilas Heyranê şexsê xwe ne. Ev pirsgirêka gelê Kurd ji heyrantiya şexsê xwe, kursiya xwe, taybetmendiya xwe derkeve. Ê berpirsyartî li ku derê ma? Yêrê gava ku ji a xwe derkeve wê nihce bi a milet. Gava ez îro ez tenê kar bikim ji xwe re, ez ê çilo kar bikim ji te re. Yanî na tiştê ku ez ji te fêm dikim 70% li derdor kursiyê kom dibin, wekî 10% jî û 10% jî li derdor welat kom dibin. Erê. Ana milet ev ne metirsî metirsîkî mezin e. Milet giş heyranê welat. Ji ber wilo gava ku berpirsyar li wan zor tên dibên Kurdistan. Gava dibên Kurdistan xwîna milet germ dibê, gişem çepka dixim dadikevin şer Ebaz. Got krîza wan çû vedigerin heyrantiya xwe. Baş e salan. Rast e. Te cara ji berpirsyartî revî he. Berpirsyarî ne ser asta siyasî bû. Di jiyana me de te di jiyanî de bû. Ez ti rastî Ti mînak ti mînak mînak hebû mer derbas bû qezak çêbû em 2011 de ew Ew qeza han mayî di bîra min de ku dengê min dir wan ez lêborîna xwe ji wan dixwazim. Yanî mitorekî mitorekî ket bin seyarakê de yanî şûncê ê mitor bû jî. Wek niha ji xwe niha biryara qedexekirina wan derketiye. Ew ji xwe derketim wek seyrankê ser ya metarê Qamişlo. Me lawik xist seyarê ku wî bibe nexweşxana Qamişlo. Me ji xiradê wan jî malbatî û pîrka xwe bû cayî bûn zaf xwehî wan bûn. Me xiradê wan jî ew daketin çûn ser resîfê redîfê. Ê piştî ku ez meşiyam û avana jî bir nexweşxanê ez paşî wê dixwe difikirîm ya ma min. Ma hala vana hesret çêbûn ew çûn qeza ma evê din jî li wir li ku man min çima wan nebir malê. Ev çîka rastî gelkî di bala min dimayê. Gidegê min dir her wan ez gelkî rîbûn ji wan dixwazim. Ji ber piştî ez vegeriyam yanî me wan nedî ke çilo ku çûn malê jî nizanim. Ya ez gelkî ez wilo pê tesîr bûm bi rastî. Baş e na na wek salan. Qet te di cana xwe de biryarekî şaş girtiye. Yan jî yan jî te dema ku biryar girtiye tu wilo rast dibînî. Lê piştî demek derbas dibe ya tu dibê ya min çi bi serê xwe kir ya ev biryar min çima girt. Ema tu piştî wextekê pê dihesî ku te biryarek şaş girtiye. Çima di wê kêliya destpêkê de? Tu nefikirî ino ev biryar biryarekî şaş e. Ino carna Wek salan jê e, salan tu a, wek yani her kes biryarê şaş digire. Erê. Carna miro zû bîr dibe û carna dem jî derbas bi miro nema bîr dibe jî. Yani piştî demekê miro ne Tedî gotina me kurmancî dibê miriyê serî li kevir kevî yanî miro piştî demekê carna bîr dibe. Yanî biryara me ez xwezî 2011 2011 jî 13 û 14 xwezî wê çaxê bi derketema derveyî welat. Yanî ser asta aborî yanî bi taybet yanî min ê belkî wê gavin bêtir ji xwe re jî bavêta û ji malbatê jî min ê bavêtana. Û rast ji xwe wê jiyanek xweştir ba ji ber li rastî mixabin zor û zehmetî di welatê me çêbû. Baş e te riyê xwe çawa rast kir pişt re? Piştê te ev biryarê şaş girt. Me gavên din di warê kar de mesela me bêtir avêtin yanî ez ketim. Yanî te riyê xwe rast kir ene. Me li vê dek eh me xwestin em li vê dekê mal em man. Yanî em gavên bêtir bavêjin, xwe bêtir bi rê ve bibin, xwe bêtir pêş bixin. Ne min ji te got mesela ser asta xwendinê de, ser asta kar de, ser asta rojnamevaniyê de jiyana me yanî ana yanî min re malbata me re bi xwarzî û biraziyê min re yanî ji xwe wana ez dibêjim belkî ez ji wan hez dikim ji dê û bavê wan bêtir yanî. Baş e çima te xwe zaroka hez dikî? Ji rihê berpirsyartiyê tê yan jî tiştek dî tê? Bi Xwedê yanî. Yanî wek ku ez dibînim salan û zarok. Zarok. Tiştekî wilo wek neyînok û goşt em hemû kes zaroka hez dikin. Erê. Hezkirin tenê ez dibînim qey têrê nake ji ber ku zarok mezinkirinê wan, fêrkirina wan, rê û rêbazên wan pir taybet in. Bi Xwedê ez heya ji min tên yanî çi tiştê ji min tê ez texsîr bi wan nakim bi ser asta xwarzî û birazî em yanî Ji ber ez ji wan tiştekî wek dibê bi kwîranî ez hij wan dikim. Ji dê û bavê wan ji belkî bêtir. Ew jî heşte dikin? Wilo û belkî bêtir. Ji ber ez didim wan. Ne ser mesela pera wa borî yanî wê hişkirinê wê wê bi erebî dibê henan yanî te nas kir. Ew wê tiştî di min dibîn ew ji wan dibînim. Ez tenê nebe zarokê yanî zarokê xelkê jî ez kêfa min ji wan tê bi zaroka bi giştî yanî û ez Yanî ew lêxistina zaroka a dê û bav ji zaroka re. Ez dijî wê me yanî heyanî ne ser ji sedî milyon ji sedî. Ji ber zarok çênabe git hewlo lê bike. Yan jî te nanîbana. Yan jî te nanîbana yanî fêrkirina zaroka bi du gotina tu karê wî bînî ser riya rast. Ji ber wek pela spî mast e. Şîr e. Yanî zarok te lêxist lê bû gerr û qayîşî. Ne bi lêxistinê zarok rast bin. Miletê me di fikra wan re got wê zarokê xwe xurma rast bikin car caran te dimeşî li kolana te dimeşî digot dê û bav li zarokê xwe dixin yanî yaw. Di hişê wan de dimîne bi salan jî derbas nabe. Nema dirijî. Nema dirijî. Yan li ser civaka me yê kurdî wê zarokek her civatê dê û bavî bera wî dî civatê. Baş e na çi lazim e bikin ji bo zarokên xwe? Ev zarok pêşeroja vî welatî ye û pêşeroja wî bi xwe ye. Wek Safet Edî gotin min bi çi têxe beroşê tê wilo derxe. Erê ew zarok Yani ev zarok te lê miqate be û ew li te miqate be pêşeroja te ji ber tu deh sal din te îxtiyar bibe. Ew ew kesê ku zarokan tîne di wê kêlî de nafikire ku ev zarok divê ku pêşerojê bibe berpirsyarê wan. Na. Ev yekî bi wê şêweyekî tund û işk bi zarokê xwe re teamul dike yanî ew ji xwe re nabêje mane pêşerojek ji min re heye sibe ez ê mezin bibim sibe ez ê bikevim ev zarokana ge mane te dî gotinek me kurdî heye dibê mêr dimire nav dimîne û ga dimire çerm dimîne yanî. Carna zarok jî bandor bi hawîrdorê xwe dibe di alî nerê neynî de alî selbî de. Erê. Li wê demê dê û bav karin çawa nêzîk bibin? Yanî ji wê Neyniya ku fêr bûye yanî ji wê selbiyatên ku ya jî ji wê reftarê ku fêr bûye silûk û teserefat yanî reftarê ku jê fêr bûye çawa wî zarokê bibe riya rast û ew zarok jî dibe ku pir eynat be. Yanî dê û bavan bibe riya rast ya zarok bi xwe. Dê û bav. Ew zarok dibe ku yanî hîs nake pê nehesiye ku li gor wî ji ber ku carna dibêjin zarok wilo dibêjin dibê hûn ê serdema navîn in, serdema kevin in. Yani ê esrê cahiliyê, dema nezantiyê. Ji ber ku dinya dinya tu dibîne gelek tişt tê de hat guhertin. Teknolojiya pêş ket, zanestî pêş dikeve, zanyarî pêş dikeve. Guhartinek mezin çêdibe lê ew zarok li gor xwe li gor xwe xwe rast dibîne. Min ana di dê û bavin jî hene yanî tev wê tundî û wê eşbûn û wê gotinên hene jî gotinên kirêt û xerab jî bi zarokê xwe dikin yan li wan dixin yan çî dikin hîna ji heya niha nefsa wî mejî û zarokê wan ji nefsa wî mejî derdikevin mixabin. Ene wek dibîne wek tiştekî bû çandek. Ene dê bavê mûrê divê ej wilo bin zarokê xwe. Carinan jî ana hinka jî yanî sîstema xwe hinka guhertiye lê mixabin guhertinek beruva jî wê yanî gelkî fehştî yanî. Yanî yek mesela ya ez ê bigirim ez ê bişkînim biperçiqînim û ya ez ê berdim berdim jî. Yani xetê semî tune ye. Ne ne Yan reş yan spî. Orte heye. Ji destpêkê de heyanî emrê wî zarokî giyanî em ê bêjin 15 sala. Te xweşik wê fêr kir û perwerde kir bi rastî, bi duristî, bi jiyanek xweş yanî awaya jê pê vê ew ê zane bi gavê xwe çilo bavêj. Yanî paşî 15 sala. Dema ku der bixe riya ki rast. E. Îhmal nekin, sersariyê nekin, bi tenê nehêlin. Ev e yanî însan emrek jê re ev zaroka ya tu çilo wî radike wê ew ya wilo rabi yanî. Ji bo vê jî ji bo civaka me jî Ji bo civaka me pêşerojek me yanî ana Ewropan yanî ev xelkê qebûl dikin bi ev qêsa zarok. Tu çûyî wê dekê ser sosyala wan e derîbê xwe din te ne din me ne din te didin zarokê me. Ji ber ew zarok ji wan dibin pêşeroj. Wê ji wan bibin pizîşk, wê ji wan bibin mühendis, wê ji wan bibin endezyar, wê ji wan bibin hetek bibe yanî xwendinê neke jî wê ji wan bibe karker, wê karê wan bike. Ji ber heme heya kar li cem wan xwendin e. Yanî tu îro bibe mîkanîk divê xwendina mîkanî bike. Bibe berber divê xwendina berberiyê bike. Em niha her du kane bi heva girêdin. Berpirsyartî, vîn, îrade û ked. Min bi gotinekê pêşiya ê bava kala çi dibêje? Dibê heta kefa dest reş nebe, tahma dev xweş nabe. Ti sê peyvin, dê eger mirov rastî jî di alî wê felsefîk de bigire gelek watê wê hene. Em di alî berpirsyartî de bigirin gelek watê wê hene. Yekî ne berpirsyar be, kefa destî wî reş dibe? Na. Tahma devê wî jî xweş dibe? Xweşiya welatê Ewropa paşî gijbin Sîstema kenîseyê derketin yanî demekê di protestant û kasolîk hevdu qir dikirin. Mamoste ew jî 500 salî berxwedana di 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 karasatên bê dawî re derbas bûn heta xwe gandin wê astê. Paşî şerê cenga dinyayê ya duyemîn ji xwe re sîstemek neh ji jiyana xwe re danîn. Teban karê wan ê ê sînaî Ew dibe el şoreşa wan a sînaî li destpêka sedsaliyê dest pê kir. Wan ji xwe re ji destûrên nih ji jiyana xwe re danîn, ji welatê xwe re danîn. Wan ku em çûn bela zarokê me nifşê nû di jiyanek xweş û aştî û aramî derbas be. Ji ber wilo îro ro ti dineribê bûne stêrk li ezmana. Belê. Wextê me Qediya. Dibe. Na bi dawî dibe. Civaka me civaka ku na em tê da li gor em niha dibînin tu dibînî. Bi kurt û cewherî. Erê. Rê dide kes ku rastî jî bi barê ku li ser pê rabe yan wî ceza dike. Civak yan rêveberî? Em behsa civaka xwe dikin. Rê dide te, tu pê barê ku ser milê te dikaribî pê re bî, an jî yan jî te ceza dike dibêje tu. Mixabin ana Em ê kurt bibin ji bo wextê me civaka civaka me jî bûye wek salfa ez dima îşê xwe ji tişkî tîn. Yanî bine ana xwepêşandan hene. Xelet e şaş e. Xwepêşandan hene em derdikevin em 50 hebin. Û ê ku li me dinerin belkî 10,000 însan in. Ê ku ma ana ez derdinakevim ji xwe tenê re. Ma sû temenî, nan û xaz ne ê min tenê yî, ji bo te yî jî. Yanî ew bi xwe carê civak bi xwe jî zordariyê ji xwe re qebûl dike. Heya niha. Bi vê halê be rêya ê kes ferd lawaz dibe. Lawaz dibe yanî ana. Yek dido û deh nikar tişkê bikin ki yek piştî wê dido neyê û dido piştî wê deh neyê. Salan can bi sê gotinan, berpirsyartî, viyan, îrade û ked. Ji bo civakê yanî çawa kanê bi sê gotinan ji wan re bêjî ku kanibin rêya xwe ronî bikin. Vîn herî giring e ji însan bi giştî re Belê. û ji xwe gelê Kurd herî bi taybet yanî. Xwedî viyanekî xurt e. Xwedî viyanek em berê gelê xurt in em naxwazin viyana milet têk here îrada milet yanî. Belê. Berpirsyarî ev tev di berpirsyar in ge him rêveberî be, him partiyên me yê siyasî dervî rêveberiyê bin, him milet bi xwe jî alîkar be bi xwe re berî bi rêveberiyê re. Yanî ge kîjan desthilatdar ser welat be, ser vî miletî be, ge em jê re nebên, tu şaş î di vir de li xwe veger, ji xwe gi şaş bi ji li xwe venagere, ji xwe gi nizanim şaş bi tew venagere, bes her kes zane ku şaş î yanî. Û ked? Ked û xebat ji xwe eva ya gelkî giring e ji her kesî re, wê ji xwe re bike, wê ji zarokê xwe re bike, wê ji miletê xwe jî re bike, ji pêşeroja xwe re gi karibe zêdî wê ji însaniyetê jî bike. Wek salfak ev ulemayê kehrebê çêdikin û zerra çêdikin wê dikin ne ji mala xwe û zarokê xwe re çêdikin, ji dinyayê û însaniyetê bi giştî re çêdikin Gelek spas Salan can. Ser çavê min, silav û rêz. Spasiya te dikim. Em ji gotinê te têr nabin. Gelek in û rastî jî îro xelek te ronî da. Bi roneriya wê bû. Mijara me jî mijarek balkêş bû. Pêwîstî me yanî pêwîstiyekî dîrokî bi vê tiştî heye ku em her yek berpirsyar bin, xwedî vînekî xurt bin û kedekî baş ji bona civaka xwe, ji bo miletê xwe bidin. Gotinê dawî ji bo roj kesê tu dixwazî çi bêjî? Serkeftin, serkeftin, serkeftin ji bo te, ji bo milet bi giştî, ji bo karmendê Kenala Rojava, ji bo hemî guhdar û temaşevanê me yê hêja û delal. Yanî bi rastî programek gelekî pîroz e. Em yanî wek ew qalibekî îro teng, te dî bi erebî dibêjin ez sindoq el muxleq yanî ew sindoqa girtî ye tu ji wê derket yanî ew çend pirsên divê tu tê qala yê ku tu zîdî wê dernekevî tu xwe neherikî yanî programê me gelekî mixabin wilo bû. Devê sindoqê vekiriye. Gelekî xweş deriyê sindoqê te vekir. Baz tu bifir. Ev jî ev jî gavek e. Ser asta ragihandinê yanî ew milet in û Gavê xwe vek yanî hema timî di wê çarçoveya teng de û di wan pirsên eşq de yanî zêdî wê dernekevin na ne wilo yî. Rast, rast. Gelek spas. Spas bo te jî çavê min mamoste hêja û delal. Spas. Tama şevanê hêja sandoq vekiriye devê sandoqê û ji bo we jî rê vekiriye komên tehlîqate ne. Hûn dikarin binivîsînin, rixnê xwe binivîsînin, mijara ji me re bişînin. Nirînê we hemin bişînin, pêşniyarê we hemin bişînin, em ê gelek kêfxweş bin. Ji xwe mijara me îro berpirsyartî û vîn û ked bû. Bi hêvî me em di vê mijarê de hîn jî xwe kûrtir bikin û bi xwe re pêşxînin. Heta xelekek dîtir, mijarek dîtir bimînin di xêr û xweşî de.